نویسکار حسین عارف که تمنکی درێژ ji bo nivîs û rewşenberiya Kurdî dabû ji vê dunyayê xatirxwest. Husên Arif roja bîst û yekê sermeweza hezar ned û bîst û şêşan de li Silêmanî hat bidinê. Wî li Bexdayê beşa hiqûqê xwendibû bûbû parêzer. Wî di jiyana xwe de di kovar û rojnameyên başûrên bi navê Rewşenberî Nû, Nûserê Kurd, Hawkarî û Karwan de kar kir. Husên Arif demek dirêj di nav siyasetê de jî cih girt. Wekî yek ji yenekê xebata xwe domand. Li Parlemena Kurdistana Federe jî wekî mebûs û wekî wezîr jî li ser navê yenekê kar kir. Ew dijî şerên di navbera yenekê û pedekê de li meclisê li gel mebûsan dest bi girevê kir. Arif bi çîrok û romanên xwe hat nasîn ku hin ji wan li Bakur bi kurmancî jî hatin belavkirin. Li gel van wî pirtûka Makîvel Mîr jî wergerand bi Kurdî. Di jiyana xwe de wî bi dehan pirtûk nivîsîn. Ji van sê li Bakur jî hatin belavkirin. Li Bakur weşanên avestayê pirtûka Şar, weşanên Palê jî pirtûkên wî Lehiya Dilî, Revde Gurg bi kurmancî çap kiribûn.